Heşt sal temenê mi bû, ji nêv malê bav rabû, çû ber dilovaniyê, bi bihiştê ew şa bû. Tev çar xuh û pênc bira, dinya li me digere, bi çûna bavê ciwan, stûna malê dira. Bavê min Melayê gund mirovekî pir lewend, gelek jîr û zane bû, li her derî bipesend. Her du birayê mezin wa hilgirtin barê me, şev û ro tev kirin yek, ava jînê wa da me. Ez piçûkê malê bûm, delalê ber dilê bûm, binî vişk û tûkê şîr, wek berxikê salê bûm. Birayê min î navê gelek rist min jê bihîst, kevneşop û him serbest ê mirovê kurd nivîst, her sibih bi bangê re. Qêla zanînê didot ji helbestê Cizîrî bi dengê bilind digot, Di dil danî û dîsa dîlberê ev dil te sot, çima warê evînê bextreşê te da ber cot. Pir dereng ez şîr vebûm bi wan şi'rê Cezîrî, ristê Nalî û Xanî, Rêber Elî Herîrî min ji ber kir gotinek her kes xemxwarê xwe ye tacirê rihlet guzîn derbendê perê xwe ye. Li xanîkekî axî dibistana şewitî xwendina xwe yî sereke fêr bûme bê minetî. Dema çûm dibistanê xwendin tev erebî bû, ji ber em misilman in cihê kêf û şahî bû, lê bangek ji dûr dihat, kanî zimanê kurdî? Çima mamosteyê me jê dûr dibe bi tundî? Çima navê gundê min şewitî bû bû hara, navê qamişloka min Hat guhertin deh cara, tax û cehde û sikak tev ketin nêv çiravê, piştî wê ava zelal ew dane ber aravê, çima em bindest mane, çima em nebûn dewlet, çima kurd wilo mane bê qerem û bê şewket. Şaxa min ber bi jêr çû. Xêzanî her winda bû. Hiş û bîr û bawerî ji birîna fêr dibûn. Wê çaxê min xweş nas kir kî ye evê setemkar, ev kesê neyar û pîs jêr dibêjin koledar. Li ser destê Cegerxwîn min nas kirî kî me ez. Ez tev agir û volqan dijmin disojim bi lez. Mamosteyê mî wêje ji min pirsî tu kî ye? Li zangoyê li Şamê ku bajarî hatiye? Min go ez lawek kurd im, ji netewek comerd im, kurê kawê hesinkar lê tev birîn û derd im. Go keko xema nexwe. Ev dergehê azadî li cîhanê ez geram wek xwendinê min nedî. Ji wê demê bûn heval, pirtûk û him nivîsok, wan çekê dijmin xistin nêva ger û babîsok. Min qurçik û qewêrek nehişt ji bo xwe nas kim, bav û kalê min kî ne, hişê tazî bi kiras kim, lûlû kotî û kurtî, sobar kasî û cûdî, xalitî û mîtanî, him horî û him cûtî. Ev in sîsika kurda, kardox in him mîdî ne, ji hindo î oro berê bi bira ew hatîne. Sîka desthilata me veda ser şerq û xerbê, hêz û cenga lawê me kîya ê pêkarî bê? Me hebû mal û mewdan, serxwebûn û serhildan, alê zanist û zanîn li her derî me hildan. Çerxa felek rawista, li jêr va demê dawî. Em tev ketin bin desta, setem koça xwe danî. Hemî awarê cî me, asê kirin ew zindan. Her dinalîn xortê me ji bend û tor û qeydan. Lê bihar qet namînê, koça xwe her datînê. Piştî zivistana reş tê der ji bin kulînê. Her kes dibin wekû hev, şev û ro tên qedarê. Ro wê hilê li her derî piştî vê qa êvarê. Kurd xuya bûn şeperze, sedrê çik û bend û ser, çimkî nerêzek yek bûn li wa kom dibûn dijber. Di wê roja tarî de duwazdehê Adarê 2004 de devdevkê wê biharê, şeva reş û taristan girte ser Qamişlokê, bûka kurdî dilovan dixtura berberokê, dijmin em dane ber hev, xortê me gelek kuştin, pir zarok û pîr û jin birîndar li der hiştin. Lê milet serî hilda, ji ava mezin ta Şamê, şewqa serhildana geş dida xasê û amê. Wê gavê min dengek bihîst, rabe ser xwe kurê kurd, serî hilda birawo, lawê Keyxisrî hilgurd, Kurdistan warê me ye, me firot bo wî geyan, erzan dibê bo xakê zarok û mal û mewdan. Pêl û şopa şoreşê her firat bi xumxum e, Dicle mêrek canfîda li kelha kêf û dumdum e. Kurda her tişt guhertin, roman û rist û çîrok, piştî evê adarê wê nû bibe her dîrok. Ji wê çaxê min qenc dî, pişta min li çiya ye, 50 melyon şoreşger bo cengê serhildaya, bo cengê serhildaya.